Ata nêzîk be. Eyşo ez dexîlê bavê min ne çik ne ji min Eyşo. Eyşo, Eyşo ez dexîlê bavê we me Eyşo û ne çik ne ji min. Mê çi pêş te mihê? Em ê kûçkê simsaxê li te bikin. Em ê kûçkê simsaxê li te bikin. Ku kûçkê simsaxê ci çilo yê Fato? Te ka xwe bi destê min, ez ê ji te re bêjim ê kûçkê simsaxê çilo yê min. Te bi wê Quranê ez xwe nadim destê we heta wê çîroka kûçkê simsaxê ji min re nebêjin. Laya pêndûrî merkezê bike nêzîkî ji hafê me ez ê çîrokê ji te bêjim. Heylo! Eyşo, Fatoke jî elmiye iştigaliyê, Fatoke jî elmiye iştigaliyê. Mihê! Ya Sittar! Tu silmsaxê nas dike Mihê? Oo, erê Eyşo, gundekî di binya xetê re ye. Ha ha, ahwa te nas kir. Li vî gundî kûçikek hebû Mihê. Çi hebû? Kûçikek hebû. Ya Sittar, aman ya Rabbî aman, aman ya Rabbî aman. Niha li wî, niha li wî gundî kûçik hebû. Erê, kûçikek hebû. Mihê, dengê te pê ji kîjan gundî bihata lê kûçikê xwe lê dibir. Tu zanî bê çima Mihê? Eyşo, xwe li hestûwa digirt, xwe li hestûwa digirt. Keçê Fato, îca me jî dikişîne ha. Ne dîn bûye, ne dîn bûye û nabînin cilkê xwe hemû qetandine, cilkê xwe hemû qetandine. Mihê! Ya Sittar! Carek di do sisê gund ya got bînê xwe dîr nabe babo welle bîna em hev tikandin. Erê. Divê em çarakê jêr bikin. Babo di do bi aqil hebû Mihê wek min û Fato. Wekê? Wek min û Fato. Ne maşallah hûn gelkî bi aqil in. Aqil ji we diboşê. Mêjîn ji we diweşê Fato. Bes e, emelê bîna cem me ye. Tu zanî bê çi kirin Mihê? Erê Eyşo, ew darbe kirin, ew darbe kirin. Xweska. De de mesela, de mesela, de mesela, ha, neştegla, ha, de kemake zere xwe xîrim, neştegla. Ya Sittar. Newalek li bindiya gund hebû. Rabû her du ka her kê rahişt tenekakê û yek li wiyanî newalê sekinî û yek li viyalî newalê sekinî. Subhanallah. Çiroka li gelekî xwe şefa tu ha, ê kereka. Û wilo ê ewilî dest lêxistina tenekê kir. Di fikra kûçik di ku dengê defê. Tu ji berê xwe dayê. Çi kir? Tu ji berê xwe dayê. Ha ha, giha cem deng û deng sekinî. Îca êdî di wan dest lêxistina tenekê kir. Kûçik vegeriya berê xwe da wî. Hema nebêje ew jî sekinî Eyşo. Ha ha, îca ew jî sekinî êdî dest lêxistinê kir. Aman ya Rabbî aman Fatîma Eyşo gotin ner çok û zelyaw. Eyşo, niha tu ji min re nabêjî ev kûçikê hanê çima wilo di navbera wa de çû dihat? Ha ha, ez ê ji te re bêjim çima di navbera wa çû dihat. Di fikra wî di got dengê dawet û dengê defê ye. Û wilo dest pê kirin mihê herduka û kûçik jî di nava di çû û hat û çû û hat heta ket orta newalê û bi ecî. Çi? Bi ecî. Heylaw! Min nû çîrok nas kir, min nû çîrok nas kir. Niha tu Fato, çavê welê ew li we kûçikê serimsaxê û li min jî di navbera xwe de bibin û bînin ji ber ku ew li min bibehecênin. Çima keçê qey min bavê we kuştiye, min li talanê bavê we xistiye. Baba Hecî! Wa baba Hecî! Kuro qey me tu bûkê xwe nabînî lo? Xêr e kurê me. Baba Hecî dibêje namê te bi dar vekin, bi dar vekin Hecî! Te bi çi vekin? Me bi dar vekin. Na na guneha wî bi dar venekin. Keçê wî daleqînin wî daxin. Ere kuro şevê min dikir ku bû? Ya Fatima ku bû? Bi tiştê ku tu pê sûdxê ya Fatima ez şevê dê dawetê bûm ma ez li ku bûm ya Fato? Şiklê te xuya ye gotin dawetê bû. Keçê bi qesema navê Xwedê şevê dî ez dawetê bûm a ku bûm ma nedît ez îs Oskaro hate dûm û ez çûbûma daweta Oskaro ya Eyşeta wela çûbûma dawetê ya Fato. Bela xwe jê vekirê bela xwe jê vek. Biratê wek kûçikê silimsaxê lê bike. Ka mêlê guhdar bibe çîrokayê çi ye. De ka bêj çîroka. Ya Fatima şevê dê wilo bi germayî ez çûma dawetê. Wek çavê serê xwe dît ku Oskaro hate ji min malê got em goşe î şeveke dî daweta min e were dawetê. Ya Fato min jî kemaça xwe qet ji şima kir we çûma dawetê û çavê we nebînê. Ne serê govendê û ne taliya govendê. Toz û xubara teraq ma îsma teraq kesî kesî nakevê. Û ya Fato ya.